Endamên Saziya Malbatên Şehîdan ya bajarê Qamişlo derbarê giringiya beşdariya Yekîneyên Parastina Jin YPJ di destûra nû ya Sûriyê de axivîn. Endamên Saziya Malbatên Şehîdan dan diyarkirin ku Yekîneyên Parastina Jin YPJ yek ji berhemên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê ye. Her wiha xwestin ku YPJ bi awayekî fermî di nava destûra nû ya Sûriyê de were naskirin. Civakê ye, ji xwe berê jî tê gotin ino jin nêviyê civatê ye. Mademî nêviyê civatê ye, jin cihê xwe di her derê digire. Di warê siyasî de, diplomasî de, leşkerî de, di her derê de ana YPJ di Rojava de cihê xwe di warê eskerî zêdetir digire û çawa em qedr û qîmet didin qeweta leşkerî. YPG qesedê wan em bi tehdîd em gelek qîmet didin qeweta YPG û YPG parek qewetek gelek mezin ji civata me. Gorî qîmetê nade jinê qîmetê nade YPG em hêvî dikin qîmetê bide jin û YPG cihê xwe di destûrê de bigire. Her wiha jî miletê Kurd jî gerek cihê xwe di destûrê de bigire. Ji ber destûra Sûriyê heger Behrek ji civakê şê kêm be, destûra wan ji wê kêm be, nayê qebûlkirin û em ê em bîye pejêrin heta dawî. Ji roja şerê Rojava di dest pê bûye heta roja îro mil bi mil bi hevalê me YPK re şer dikirin. Ewqas şerê giran, ewqas hoventiya ser jinê de û jin çavê nehat şikenandin. Bi pî bi pî bi hevalê me yî YPK re ke şer dikir. Ev bi heqê jinê di destûra Sûrî neh de bibe. Û wek berê ji me got û dîsa jî em dibêjin, em li pişta YPJ'ê ne ji ber YPJ hebûna me ye û em ji dev YPJ'ê ti carî bernadin. Û wek berê ji me got û dîsa jî em dibêjin.